Belê temaşevanên hêja îro mijara me me got Bilîse, Bitlîse. Em ê hem dîroka Bitlîsê û çîrokên efsaneyên Bitlîsê, navên Bitlîsê ji ku derê tê. Yanî îro em ê bi taybetî ew kesên ku niha li ber ekranê bin di derheqê Bitlîsê de kesekî ku tiştek nizanbe îro ew ê hem dîroka wê, hem derên dîrokî, hem çanda wê derê, hem keleporiya wê derê, derên kevnare bi awaya di pirtûkên kevn de Şerefxan Bey çawa behsa Bilîsê kiriye, çi nivîsandiye, em ê behsa van yekan bikin. Kesê ku qet ser Bilîsê jî ti tiştek nizanbe ew ê îro bernameyê de jî têr û tije jî ew ê hîn bibe. Bi wek awaya sohbetê em xeber didin yanî wisa ev tine ev tine wisa wek dersa Feqiya nîne yanî. Em ê bi rehetî xeber din. Ew kesên ku niha li me temaşe dikin, heke fikr û ramanê we, pirsên we jî hebin di derbarê vê meselê de. Tamam. Derbarê vê meselê de pirsê we hebin, mesajê xwe jî, fikr û ramanê xwe jî bişînin. Ji ber ku fotrafên zaroka gelek fotrafê zaroka tên, vê beşê de em hînê fotrafê zaroka jî neweşînin. Derheqê vê mijarê de wek bêjin pirsê we hebin, em ê Pirsê we jî ez ê ji mêvanan re bikim. Îro du mêvanên min li stûdyoyê hene. Profesor Doktor Mehmet Demîrtaş. Hêjayê min tu bi xêr hatî. Xwedê ji Ser çavan hatî. Xêr bide we. Hêjayê min me pêşiya vê bernameyê me me ser Tetwanê çêkir, dîroka Tetwanê. Belê rast e. Yanî dema ku meriv dibêje Bilîs, pêşiya Bilîsê Tetwan derdikeve pêşiya me ji ber ku dereka gelekî mezin e ew der maşallah derek geleka dîrokî ye jî, kevnar e jî. Te jî xebateke gelekî hêja ne xebat, çar xebata te li serê ser Tetwanê, ser Bilîsê wê menteqê te çêkir. Destxweşiya te dikim mala te ava be. Kesekî gelekî şareza ye, gelekî li wê menteqê jî gelekî tê nasîn, gelek xebateke hêja jî daye ser vê meselê. Profesor Doktor Mehmet Demîrtaş îro li studyoyê mêvanekî min dijî heye. Ew jî dildarê em bêjin Bilîsê ye. Hez ji Bilîsê dike, ew bi xwe ji Tetwanê ye. Mekî Şengel hatiye hêja tu çî bi xêr hatî? Xwedê ji we razî be. Baş rehetî înşallah. Teşekkür edikem û sax bin baş. Xwedê ji te razî be. Gotin Mekîn Şengel dengbêj e. Min jî ez mêvanê xwe dişopînim. Yani ez dibêjim ka kîjan mêvan tê, ka derheqê wî de ez çi dikarim çi agahiya hîn bibim. Min qe li ser înternetê, youtubê li derdorê jî min qe vîdeoyê te jî nedît. Rast e, belê. Zaf te zêde parve nekiriye. Belê wisa ne. Ez ne dengbêj im bi dengxweş im. Dengxweş î yanî. Belê. Tê îro tê wek stranên ya bêjin dengbêjiyê te ji me re bêjin. Belê, Ne wisa? belê. Tu jî ji Tetwanê bû, ne wisa? Belê, ji Tetwanê me. Tetwanê. Tu li wê derê çêbû, li wê derê mezin bû, niha li wê derê dijî. Belê. Tabî hewaya Tetwanê gelek xweş e, hêja em ne wisa? Hewaya Belê. Tetwanê ew li ber behrê ye. Xweş e, belê. Li ber behrê Gelek ye, xweş e. malûm e ca Tetwana me ya şîrîn, Tetwana ya me ya mezin navçe ye, ca Bilîsa me ya kevnare jî Wek bêjin bajar e. Belê, Ceyî me belê. behsa bajarê em bêjin Bilîsê bikin, me pêşewî de me ya Tetwanê çêkir. Ji ber ku Tetwan mezin bû heya niha jî me digot ji xwe Bilîs navçe ye. Bilîsî sar neken. Bilîsî me sar neke tabii. Na na em hela dikin xwe nexeytin eyra. Hêja em em ji navê Bilîsê dest pê bikin. Di gelek çavkaniyan de min jî lêrin di gelek çavkaniyan de navê Bilîsê di yê Yewnana de yê Asûran de Gelek navên cuda cuda hene lê gelek kes li ser navekî disekinin, li ser navê komutanekî disekinin. Nizam gelo navê Bilîsê ji ku derê tê? Belê. Ez serî de roja astengdaran pîroz bikim. Saet xweş. Ser şexsê Abbas Karabulut. Saet xweş. Û silavê xwe ji hemşeriyê xwe re û temaşevanê me hemiyan re bişeynim. Esasen Astengî, tengasî, kêmasî ne bedenî ye. Yanî ku kêmasî dilê însanê de tune be, zîhniyetê wî de tune be, tu kêmasiya însanê tune ye. Em dikarin vê bêjin. Ji bo wî astengî kêmasiyek nîne ez ê vî serî de bêjim. Navê Bidlîsê zimanê cihî de Bilîs. Bilîsî jê re dibêjin Bilîs, nabêjin Bidlîs. Zimanê cihî de ê mehellî de Bilîs. Gelek çavkaniyan de çand ku we gotin bi çend awan têne gotin. En ê navdarê wî ev ê ku baş tê zanîn navê Bidlîsê ji fermandarê Îskender ji Bidlîs, ji navê Bidlîsê tê. Ev ê hanê got-got e, çîrok e. Rîvayetekê zaf zêde qels e. Yanî evê rîvayeta ku qomutanê Îskender e. Belê. Çira qels e? Lewra Qela Bidlîsê. Beriya mîladê 1200 an, 1273 an de jî ava bûye. Beriya mîladê. Qela wê. E, sedsala sêzdan de jî ava bûye. Îskender jî beriya mîladê 332 duyan de tê herêmê. Yanî piştê avabûna qelê 900 sal. 332 duyan de tê. Qela Bidlîsê ê Bilîsê 1273 de jî li piyan bûye, ava bûye. Belê. Ê ev jî îspat dike ku navê Qela Bidlîsê ji navê fermandarê Îskender nayê, ji Bidlîs nayê. Ya rêya rast hêje niha mesela ev çavkaniyeka te jî got yeka sist e yanî lê nîzîkê vê hefteyê belkî 20 kesa re min xeber daye min got ka behsa vê meseleyê bikin her kes behsa vê meseleyê dike yanî di nava ewkê de di nava herêmê de gelekî belav e yanî. Belav e însan tabî nayêne zehmetê. Ji tiştê hazir hez dikin. Hez dikin. Belê hez dikin. Em çîrokan jî hez dikin. Çîrokan gelek hez dikin. Di zimanê Asûriyan de bed welat e. Yani mana bedê, kelîma bedê welat e. Lîs jî navê qiralekî ye di zimanê Asûriyan de. Belê. Bi vî maney navê Bidlîsê welatê Lîs. Navê ji wê tê. Ya Asûrî ji xwe Kurd bû. Belê, belê, Asûrî, zimanê Asûriyan de evê hanê Belê. wiha heye, çavkaniyê kevn de evê hanê hemî wiha nivîsandine. Ev êmayînê, evê ku hêja me behs kir, ew di Ewliya Çelebî de derbas dibe. Belê. Ewliya Çelebî çavkaniyekî gelekî muhîm e, lê belê hine tiştê wî de yanî xeletî jî hene. Ji bo wî em dikarin evî yanî bi serbest bêjin, bi qewlekê qewî bêjin. Navê Bidlîsê ji navê fermandarê Îskender nayê. Belê. Em ê pêşî tespît bikin. Hêjayê mesela Şerefxan, Kamus û Alem nivîskarê wê Şemsettîn Samî. Samî. Mesela Zînetul Kubul nivîskarê wê Hemdullah Meftûnî. Behsa Îskender gelek dikin. Belê. Behsa li wê çîrokê jî aslında dikin, Şerefxan jî behsa vê meseleyê jî dike. Lê em dibînin ku ew jî di çavkaniyên wek bêjin wê hingê de van çavkaniyên ku niha li ber me ne, xebatên wê ê ku derketin pêşî, ez bawer im yanî wê wan çavkaniyê jî ne di destê wan de bûn. Ji ber wî awayî ew jî behsa Îskender kiribûn, behsa wî navê kiribûn. Belê, navî navî dimînî hev fermandarê Îskender Bedlîs heye. Yanî navê wî Bedlîs navekî wisa heye. Îskender jî hatiye herêmê çoye heta rojhilata dûr, Asya dûr. Ji bo wî ew ji wê ji wê de tê. Lê belê ev ê dihanê xelet e. Yanî rastiya wî gelek qels e. Em dikarin evî wiha bêjin. Hêjayê min niha di vîdeoyê de jî em dibînin yanî gelek derên kevnare hene. Yanî qele hene, kumbet hene, tirbe hene, mizgeft hene, gor hene. Gelek derên dîrokî hene li wê menteqê. Wê çaxê em dikarin bêjin dîrokeke gelekî kevnare jî heye. Yanî hinek çavkanî dibêjin 5000, hinek dibêjin 7000, hinek dibêjin 10000 sal. Kîja rast e? Yan îhtimal heye 7000 sal, 10000 sal bijî ama qasê ku em dizanin, qasê ku em dikarin îspat bikin, beriya mîladê 3000, 3500 dan vir de di Bilîsê de jiyan hebûye. Beriya mîladê. Beriya mîladê yanî tê 5000 sal, 5000 salan vir de di Bilîsê de jiyan hebûne. Gelek medeniyet dava derbas bûne, çûne dewlet ji Hûriyan, Gûtiyan, Medan, ji Asûriyan, Ûrartûyan heta leşkerê Hezretê Emer ê eskerê Hezretê Emer orduya wî. Piştî wî jî Selçûkî, Eyûbî û Mervanî û Artûkî, Akkoyun, Qerekoyun û Osmanî. Yanî dîroka wî gelek dîrokekî qedîmî, bajara Bilîsê gelek bajarekî medenî. Bajara bajara medeniyetê ê medresan e. Piştî Îslamê, piştî ku artêşên Hezretê Emer têne herêmê, Bidlîs jî fetih dikin. Tatwan, Xelat, herêmê hemî ku fetih dikin. Ji wê pê de ev ev hatina Hezretê Emerê ê herêmê xala werçerxê ye. Yanî tirkîtî dönüm noktası dibêjin ya mîhenk. Xala werçerxê ye. Lewra ji wê pê de. Ku Hezretê Emer tê medeniyetê Îslamiyetê li wê saz dike, qedera welat, qedera Bidlîsê heremê ya hewza Behra Wanê diguherî, pêş ve diçî. Ji bo wî çand ku tiştê we hêjan pers kir, mizgeft in, qelen in, dêr in, medrese in, kumbet in, fermansaray in, goristan in. Ev ê dihanê hemî piştî Îslamiyetê, piştî Îslamiyet ku liha hakim bûye, piştî wî liha ava bûne, saz bûne. Ji bo wî gelekî dewlemend e. Yanî di medeniyeta Îslamiyetê de jî Bidlîs cihekî gelek muhim girtiye. Belê. Hêjayê min baş e ev van mesela vê agahiya ku em mesela 3000 sal yanî mesela em bêjin berhemek heye gelo ya jî em di kur de dibînin 3000 sal e dîroka wê em ji kur dizanin? 3000 sal niha lêkolînan de lêkolîna ê di cihê xwe de mesela ê qela Bidlîsê de li der û dora Bidlîsê de ê Tatwan de ber dora der û dora Behra Wanê de li Xelatê de lêkolîn ku hatine pêkanîn hinekî delîl derketine. Hinekî delîlê beriya mîladê derketine. Li ser wî xebat hatine kirin û xebatkaran nivîsandiye evan. Ji van delîlan derandine ku beriya mîladê sê hezaran de, 3500an de li vir jiyanek hebûye, însan hebûne. Liha heyata xwe berdewam kirine. Ji bo em ewî dikarin yanî qet'î bêjin ku ew rehetî. Lê ê mayînê ê beriya mîladê pênc sal, 7000 sal ew ew texmîn in. Yanî em ewî nikarin îspat bikin. Lê belê ev ê ku hatiye îspatkirin em dikarin baş bêjin, bi qewî bêjin beriya mîladê sê hezaran de, 3500an de li herêmê li Bilîsê, li derdora Behra Wanê, li Hewza Behra Wanê, li Xelatê, li Tatwanê, Elcewazê, li Hîzanê jiyan hebûye, medeniyet hebûne. Em bi wî dikarin bêjin. Hêjayê min niha em ê behsa derên dîrokî jî bikin lê malûm e dema ku medeniyet li derekî ava dibe yanî pêşî li wê derê avayê digerin. Tabî behreka me ya gelekî mezin heye. Ne bija dibijin behr ne gol e yanî ji ber ku ê wê derê wek behr bi kar tînin. Ew behr jî tesîreka mezin daye li hem ser wê wê menteqê ku gelek qewm hatine derbas bûne. Em ê behsa van yekan jî bikin. Îzna te em ê berê xwe bidin ka bira birakê me Mekîn. Navê te min ji kekê Sidiq re goya min got ev ne Metîn be ya gola belkî Metîn be lê navê belkî nifûs mudiriyê wan nifûs dairesî wan e belkî navê te xelet çikî wisa heye nizanim. Ya navê te bi xwe Mekîn e yani. Belê belê. Çi ye mana wî çi ye? Mekîn mana wî yanî bi mekan û mekîn xweş e ya. Bi mekan û mekîn. Belê. Belê. Xweş e, xweş nave yanî ha. Belê. Wê çaxê baş e ku nifûs mudirî xelet nekiriye, baş e ku wisa mekîn nivîsiye. Mekîn nivîsandiye belê. Tu çi ji me re bêjî îro tu kîja dest pê dikî, tu çi hez dikî? Stranekî herêmî yê em ê ji we re bibêjin. Ê de ka kerem ke bêje îro piçek weka ku tu nexweş î jî ne wisa? Belê hinek. Te serma girtiye piçek. Belê hinek serma. Tabi hewaya Tetwanê baş e heyra he? Îsal îsal baş e îsal xweş e zivistan e. Li Erzurumê Qersê berf hat. Berf li Tetwanê Bilîsê jî hinekî hindik hat lê belê ana hewa xweş e nermî ye elhemdulillah. Nermî heye yani. E belê. Tabi em genc in elhemdulillah em dertên bi tena çakêt û gomleka em dertê em dibêjin ne xema merva ye meriv sa serma digire. Piştê salan belê piştê salan tesîra wê ser însanê dixuye. Di derbasî beşdar dika kerem ke em te godarî. Ji te razî bin. Ahim. Ay de bele dare bele par kure gulî birêne maye dibe wax wax dibêje dibe dibêje dibêje Lê bihare Dema du du meha darê wez dihatine ji welatê xerîbiyê min ji gelî gundiyan nara xatirê xwe dixaftiya ay dibêje dayê dibêje dibêje. Ay dibêje dayê li. Mor kurê gulî birê nemayê Bi wefê diketim ji agir û kul û keserê giran Li sabim li heyalê dewrana dinyayê Dibêje dibêje Wefê dibêjime li xencerekî tûje li nava li serê singa min dane ji agirekî nava dilê min da dane Dinya li min bûye li reşa mûrane Dibêje dibêje Wê biharê Wefê dihatime ji welatê xerîbiyê min digot ji mêvan dan bêhay Dibêje dibêje way. Saeta te xweş be. Dengbêjek nivisand got ka vî dengbêjê dije bira bêje ka ev kî ye dengbêj em wî nas nakin dengbêj Muheme ew jî ji Mûşê ye dengbêjekî dengê te jî pijî ye dengbêj Muheme. Dengî xweş e ne Dengê xweş e. Hinek êvara min jî ziyad. Dengê Mekîn heqetan xweş e. Baş e baş e dengê te Mekîn saeta te xweş be. Tu li Tetwanê dijî tu Belê ez Tetwanê dijîm. Ana Tetwan mektebek mekteba Bîlîsê li Bîtlîs Eren Üniversitesi ew li Bîtlîsê vebû xwendavanê wê de tev tên Tetwanê dimînin. Belê tên li wê. Tu jî li Tetwanê yî? Belê ez ji Tetwanê me. Çawa ye ji bo wek turîst turîzmê ya jî ji bo pêşveçûnê tu çawa dibînî? Welay gelek pir rind e, pir dewam dike, xweş diçe. Ew îsal du sal e ji xwe şaredarê me Fetha Birayaqsi yê sahîla me pir xweş kiriye. Wan deran yanî ew jî rind e gelek pir baş e. Turîzmê re rind e baş e. Tu nîzîkê behrê yan tu li serê çiya wan dera Ne nîzîkê behrê me. Ha serê çiya jî zaf biha bû wan erdin merdên wê dera. Belê eynî wisa ye. Saeta te xweş be jê mala te ava be. Îro behsa Bilîsê dikin temaşevanê hêja Bilîs dîroka Bilîsê hem derên dîrokî derên kevnare me behsa Navên Bilîsê kir ji kö derê tê. Tabî wek bêjin di çavkaniyan de sê çar çavkanî hene ku me behsa van yekan jî kir. Hêjayê min gelek qewm ser de derbas dibin wek bêjin herî dawî îşte Osmanî tê û niha Bilîs ava ye. Piştê Malazgîr tê nizanim ya jî em bêjin dema ku eskerên Hezretî Omer têne wê derê. Bilîseka çawa heye li wê menteqê wê hingê? Yanî bilîseka perçebûyî heye yan bilîseka ku dema Hezretî Omer tê derê xwe ji misilmanan re venake heye yan jî êdî bêzar bûye pirî qewm hatine serê? Hezretî Emer ji armanca Hezretî Emer feth e ne îşxal e. Yanî ku armanc îşxal nebî ew çax zordarî çênabî. Yanî di vî maneyê de Hezretê Emer, artêşên Hezretê Emer ku têne heremê, Kurdê heremên ê Bilîsê ê hewza van Behra Wanê, ew jî ji xwe yanî bin zulma Rûmiyan de ê Bîzansiyan de diqelana. Ne Kurd tenê, Ermenî jî mesela etnîsîte ê mayînê jî di heremê de êdî eva dawiya Bîzansê ye. Yanî Bîzans ku bela bûye, yanî dest belakirinê kiriye, bela bûye, hakimiyeta wî xilas bûye, di otorîte nemaye di heremê de. Hezretê Emer di vî şertî de tê heremê. Ku çaxê tê heremê, Kurd melûm îslamiyetê beriya gelek qewman de qebûl kirine. Di vir de jî gelek yanî bê zordarî Îslamiyet li vî heremê belav dibî û hakimiyeta bi hakimiyeta îslamiyetê re jî medeniyeta îslamiyetê saz dibî. Çira wiha ye? Bidlîs li ser rêyekê bê alternatîf e, guzergahekê bê alternatîf e. Ji başûrê heta bakurê, ji başûrê heta rojhilatê, Rojhilata Navîn û Asya Dûr Yek rêyek heye ji aliyê Behra Spî ku karvan, rêwî ku kesên tên diçin derbas dibin, bê çare di Bilîsê ve derbas dibin, derbas dibin. Nawala Bilîsê ve, li geliyê Bilîsê ve derbas dibin, diçine têne ber devê Behra Wanê, bi rêya behrê, zafî bi rêya behrê, Qismekî hindik jî bi rêya Erdîşê, ser Erdîşê ve diçine Wanê, ji wê jî diçine Rojhilata Navîn ê wê de. Karvan jî, ser rêya karvan, karvan jî wiha ji bo karvanan jî bê alternatîf e. Karvan jî ji berîn heta sedsala bîstan, serê sedsala bîstan bi vî awayî rewşa xwe berdewam kirine. Çunku gelek karwa, gelek xan jî hene, Xan jî hene, kervanseray jî hene li ser rêya ji Baykanê heta ber devê behra Wanê gelek kervanseray û xan hene. Zafî jî kervanseray in. Mesela hebekî wî kervanseraya Rehwayê Eleman, xana Eleman jê re tê gotin. Navê wî di kitaba wî de kervanseraya Rehwayê hatiye qeydkirin. Li wê sedsala şanzdan de hatiye avakirin. Çawa ku hatiye avakirin di Anadoluyê de karvansaray jû meztir kervansaray tune bûye. Yanî ewqa rêyekê ku gelek karvan tê ve tên diçin, rêyekê bi hereket. Ew hingê destê kî de bûye ew karwan? Dema kî jî de bûye ew hingê? Begê Mîrê Mîranê Wanê. Belê. Mîrê Mîranê Wanê Osmaniyan. Yanî sedsala şanzdan de herem destê Osmaniyan de bûye. Lê belê Bilîs di statuya hikûmetê de girêdayê Osmaniyan hatiye îdarekirin. Şerefxanan dora 300 salan de Bilîsê di statuya hikûmetê de, statuya hikûmet bûye. Sancak, sancak girêdayê Wanê Eyaleta Wanê bûye, lê belê di nava xwe de statûya wî hikûmet bûye. Şerefxanan, Sulale Şerefxanan, herêmê, Bidlîsê jî herêmê jî ser navê Osmaniyan îdare kirine. Çakê ça ku xan hatiye avakirin herêm destê Osman Osmaniyan de bûye. Ev hanî gelekî muhim e. Yanî çand muhim e? Rêya Behra Wanê keştî yanî bi gemiyan di dema Osmaniyan de, dema Osmanî ku êrîşê ser Îranê, Farisan, Îraqê dikin, diçine Bexdayê, Tebrîzê bi artêşên xwe, bi rêya behrê, bi keştiyan, bi gemiyan dervazê Wanê dibin, ji wê jî dervazê û heremê dibin yan ê Bexdayê. Çaxê ku li Wanê, der û dora Wanê, Tengasiya zexîre çêdibî, zexîre ji Diyarbekirê dîsa bi wasita karvanan tê ber devê behra Wanê, bi keştiyan, bi gemiyan neqlê Wanê dibî, ew îhtiyaciya gel pê tê temînkirin. Belê. Yanî aslında dereke gelekî wek bêjin derbasokeke gelekî stratejîk e jî. Gelek stratejîk e. Em yanî Ewliya Çelebî behs dike, dibêjî sedsala şanzdan de 50 parçe keştî li ser behra Wanê faaliyet dikin belê. 1890 de 92 parçe gemî, keştî li ser behra Wanê faal in. Yanî behra Wanê ji îro zêdetir faal bûye. Yanî sedsala hejdan de, nozdan de heta sedsala serê sedsala bîstan jî wiha bûye. Ji bo heremê, ji bo medeniyeta heremê lewra rê û av elemetê medeniyetê ne. Ji bo medeniyeta heremê, pêşveçoya heremê behra Wanê di wesîqan de behra Tetwanê jî bi awê behra Tetwanê jî derbas dibî, deryayê Tetwan bi wî awê jî derbas dibî gelek muhim e. Îro jî wisa ne. Îro jî anha ser behra Wanê çar heb ferîbotê kevn hene. Di 1971 an de, duduyan de, pêncan de, şeşan de hatine avakirin. Du heb jî ferîbotên mezin ên nû anha tê çêkirin. Ew jî bar dibe Îranê. Trên heta ber behra devê behra Wanê tê Tetwanê. Ji bi ferîbotan bar diben Wanê, ji wî jî dibene Îranê. Belê. Hêjayê min niha me hinek behsa wekî Şerefxan wana jî kir, mala Şerefxaniya jî kir. Li piştê em bêjin Osman tê dikeve destê Osmaniyan, li wê derê wek Sancaqî, Îdrîsî Betlîsî. Îdrîsî Betlîsî, li wê derê gelekî em bêjin 300 sala li wê derê desthilatdariya xwe yanî li wê derê rêveberiya wê derê destê Şerefxana de ye. Malûm e gelek eşîret jî hene li menteqa Bitlîsê wê menteqê hene. Dema xwe tê ku meriv diçe kolanê Bitlîsê tu dibînî. Tev hema bêje eynî eşîretek li wê derê ya di sê eşîret hene li wê derê. Kîjan eşîret hene li wê derê zêdetir di wê menteqê de? Yanî eşîret çavkaniya însanê gelê Bidlîsê ya Tatwanê Norşênê Motkî ye. Motkî ye belê. Eşîretê Motkan, Motkan tê gotin. Eşîretê gelek ev ê ku der û dora Bidlîsê bela bûne zafî ji Motka ji Motkan hatine. Belê. Yanî anha jî tabî eşîret wekî qels bûne. Êdî yanî wekî berîn eşîret zexm nînin. Mesela li Urfayê, Mêrdînê wê de êdî belkî zexm in lê der û dora Bidlîsê de eşîret bêje ew minasebetê eşîretiyê nemaye. Yanî ji orteyê re bûye. Ev tiştekî baş e esasen. Yanî çunkî di zemana me de êdî ev minasebetê eşîretiyê, ê zexmiyê, ê tiştê wihanê tiştê ne baş in. Lê belê dîsa jî di Bidlîsê de gelek muhîm in. Yanî eşîretê ku ji Motkan hatine gelek muhîm in. Şerefxan jî çaxê ku beriya Şerefxan de 1504 da ku herem dikevî destê Osmaniyan di şerê Çaldiranê, piştî şerê Çaldiranê Îdrîsê Bitlîsî û Yavuz Sultan Selîm navbeyna wan de minasebetek çêdibî, îtifaqek çêdibî. Begê Kurdan hemî ser aliyê Osmaniyan îtifaq dikin. Yani tercîhê wan Ecem nîne, Îran nîne, Osmanî çêdibin. Tercîha Îdrîsê Bitlîsî di vî tercîhê de Îdrîsê rolê Îdrîsê Bitlîsî gelek mezin e. Îdrîsê Bitlîsî wan mîran, begê Kurdan îqna dike û xwe didene aliyê Osmaniyan. Ji wê pê de Osmanî ku tene herêmê, tene Bidlîsê, çawa ku hêja min behs kir, statûya hikûmetê didene Bidlîsê. Bi destê Şerefxanan 300 sal Bidlîs û derodora Bidlîsê îdare dikin. Piştî ji merkezê walî dişeyînin. Êdî ew teşkîlat îdar teşkîlata îdarî diguherî Osmaniyan ji wê pê de 1800 û orta 1800an pê de êdî ji merkezê walî dişeyînin herêmê wisa îdare dikin. Heta Cumhuriyet ev wiha berdewam dikin. Tabii malum e hêja min ew dema mîran da, dema Şerefxan, dema ewan em bêjin eşîretên begên mezin da Ew gelek xwedî li medreseyan de jî derketin. Tabî medrese piştê ku ew mîr û beg ji holê rabûn kete destê Neqşibendê me van yekan jî bikêje min. Lekîn ez dixwazim te dû re jî em ê berê xwe bidin Îstenbolê. Îstenbolê jî festîvalek heye. Festîvalek jî heye. Em pêşî stranek te guhdarî bikin. Ca bêje em ê berê xwe bidin. Roja Bidlîsê. Belê, roja Bidlîsê. Îro jî li Îstenbolê niha heye. Maltepe ye. Ka em te guhdarî bikin stranekî. De hayê hay de hayê hay de hayê hay de hayê hayê We dibêjime digot sîsimê min sê bêjinê kezya min û te wê bêjinê tev dola Lê derabê way de wayê way de wayê hay de wayê way Got dayîkê bi qurba we zê bêjimê sê denga gazî dike We dibêjimê mal xirabê bêjinê derabe jê vardal me li derengê Kes nabê ji vayê wayê hay de hayê hay de wayê way. Galaw law wezê heyranê derabe serê li siveyê Ji êvar da li me li derengê wezê bêjimê de wereyî De hayê hay de hayê hay de hayê hay de oy. Ga qurba wezê bêjimê li bejna diga li ziravê Wez bêjimê çima lê nayê wele xewê çevê min lê nakeveyî Kes nabêje ji kesekî Xuda lê xêra tu nîne ji halê min te pirseyî De hayê hay de hayê hay de hayê way way. Gode hayê mal xirabe digo ji derabe ji êvar da We dibêjimê mal xirabe ji êvar da dilê min ji halê min şewitî Lê kes nabêje digo jê dibêje nebran wereyî way. Saeta te xweş be. Dengê te hin zêdetir xweş dibe ha. Belê. Vedibe hîdî. Hey zelal dibe. Hey zelal dibe. Heyecana min heye jî. Bineke heyecan ya dengê te xweştir dibe yani. Dengê te xweş e. De ev vê stranê te hin zêdetir te xweş got saeta te xweş be. Min nizaniya xwe xweş e dengî. Malûm e tabî stranên yên Bilîsê jî hene yeka tirkî heye Bitlîs de 5 milyar hebe lê. Yeka wisa kurdî heye mekîn? Wele zanî. Hene ez nizanim. Tu nizanî wisa? Erê wele. Tu tirkî jî dibêjî yan? Tirkî na wele ez tirkî. Tirkî tu nabêjî wisa her kur kurdî heye saeta te xweş be. Tê xweştir e lo. He? Saeta te xweş. Em ê berê xwe bidin Îstanbulê. Li Îstanbulê sêyemîn rojên danasîna Betlîsê dest pê kirin. Di fuarê de berhemên herêmî tên pêşkeşkirinê. Welatî û rayedarên Betlîsê jî eleqeyekî mezin nîşanî wê fuarê didin. Danasîna Bitlîsê heta îro, heta êvarê ew ê dewam bike. Em berê xwe bidin wê fuarê. Li perava Maltepeya Stenbolê sêyemîn rojên danasîna Bêdlîsê tên lidarxistin. Selçuklu Mezarlığı. Gava mirov li goristana Selçuqiyan a li Xelata Bilîsê dinêre, riha gelbûn, yekbûnê ji dil ve his dike. Li wir atmosfereke manevî û dîrokî heye. Divê hemû ciwan û zarokên me vê hîs bikin. Ji xwe welatiyên me xelat jî di nav de eleqeyeke mezin nîşanî ciyên dîrokî didin. Îro ji bo bajarê me Bilîsê rojeke bi kelecan û bi rûmet e. Me sêyemîn rojên danasîna Bilîsê saz kir. Li vê derê dîrok, çand, huner û hemû nirxên Bilîsê tên pêşkêşkirin. Ve bundan sonra devlet törenleriyle daha bir coşkuyla, daha bir ciddiyetle ve yüksek seviyede orada anılacak. Bedlîsiyên ku li Stenbolê dijîn eleqeyeke mezin nîşanî programê didin. Her wiha rayedarên Bedlîsê jî ji bo piştgiriyê beşdarî fuarê bûn. Bugün Bitlisimiz için heyecan verici bir gün. Îro ji bo bajarê me Bilîsê rojeke bi kelecan û bi rûmet e. Me sêyemîn rojên danasîna Bilîsê saz kir. Li vê derê dîrok, çand, huner û hemû nirxên Bilîsê tên pêşkêşkirin. Îro em Stenbol de sahîlê Maltepeyê de naskirina Bitlîsê sêemînê em çêdikin. Em hana standa Tatwanê de ne. Em pir kêfxweş bûne. Gelek hemşerî me hemî tev hatine liha. Em ji wan re muteşekkîr in, spasê xwe dişeynin. Liha her tiştê organîk e. Organîkê Bilîsê ye. Memleketê me Bitlîsê heta hane liha dizanê. Em jî şaranê çi gerekmiş dike em her zeman ba miletê xwe ne dizanê. Di fuarê de çand û hunera Bedlîsa qedîm tê pêşkêşkirin. Lokum bunlar lokum lokum. Her wiha li standan xwarin û berhemên herêmê tên firotin. Em hîvîdar in ku cîranê me ê Stenbolê, ehbabê me, dostê me bila ew jî bên dîroka me, bi tiştê ku ji memleketê me hane bibînin. Em niha hasbîhal dikin. Me hevdo diye. Arqadaşê me heye ku pênc şeş sal em nediye, heye ku du sê sal em nediye. Me ê wan diye. Orada ne yapıyorsun sanki? Belê temaşevanên hêja tebî tiştên gelekî kevnare hene li wê fuarê. Em baweyeke zindî berê xwe bidin fuarê Menazîr Aslan li gel min e. Menazîr siba te bi xêr be. Ez bawer im gelek kesên ku niha li Îstanbulê ne, bilîsên ku li Îstanbulê ne ew ê îro zêdetir werin wê fuarê ji ber ku tiştên gelekî hem kevnare hem tiştên gelekî organîk û xwemalî li wê derê ne. Îro mêvanê te jî hene. Şaredarê Tetwanê Fetah Aksoy jî îro li gel te ye. Tu silavê me lê bikî û tu çi ji me re bêjî Menazîr Aslan? Xêr û serçavan Huseyîn bi rastî jî her çi qasî dawiya hefteyê jî be bi re ev konê komlê ne gelekî qerebalix e. Lewra li Stenbolê bajarê qedîmî dewlemend herî kêm 5000 salî têne naskirin. Gelek sazî û dezgeh jî beşdarî vê danasîna rojên Bitlîsê bûne. Niha em jî li cem standekê ne, xwediyê standê jî masiya difiroşe. Keko dikare behsa va masiya bike? Hûn xêr hatine. Masiya me li wan gelê derdikeve. Havînê de ev ê digirin, dixine nava xwe yê selamûra çêdikin. Du sê mehan de wisa ziwa dibe. Tema wî zaf rind e. Yanî ne tenê zistan e, her tim yek karê masiya bixwe. Erê, her kes dikarin masiya me bixwe. Yanî zaf omega üç baximinden jî zaf zengîn e masiyê dime. Ji bo zaroka, ji bo nexweşa yên ku nexweşiya wan heye dil. Erê, ew ku tansiyon xesesî nebin gerek hemû dikarin bixwe. Qedekê xwe heye têne. Tuz xwîlî ye. Gelek spas dikim. Belê helbet ne tenê masî li vir gelek stand hatine danîn bi taybetî jî cihê hingiv li vir hatiye amadekirin. Serokê Yekîtiya Mêşvanan Birêz Medenî Avcî jî li cem me ye. Sibha û bi xêr. Merheba, hûn jî bi xêr hatin. Mamosta ev hingiv ji ku derê derdikeve yanî hûn ku derê ku dera Bêtlisê? Em ji navenda Betlîsê ne lê bes hingivînê Bîtlîsê tenê ji nava Bîtlîsê dernakeve. Bîtlîs ji hemî navçên navçeyê wî 350 gundê Bîtlîsê 290 mezrayê wî yê piçûk hene. Li van gundan li tevayî evî karê hingivê karê mêşvaniyê tê kirin. Yanî bi sedan mêşvan nêzîkî hezar 1500 mêşvan vî karî dikin. Yanî Bîtlîsî debara xwe bi vî hingivî dikin. Belê belê Bilîs ji sedan 71 hemî çiya ye zozan e. Ji ber vî yekî Bilîs ji mêşvaniyê re gelek musaît e. Ev hingivekî çawa ye? Ev hingivîn yanî hingivînên avî ye. Hat ji ji van hingivînê ku bi şema ye derdikevî hingivekî saf e û hingivê Bîtlîsê gelek bi nav û deng e. Yanî teybendbûna wî ji gul û giyayê wî tê, ji kîmya wî tê. Hingivê Bîtlîsê gelek Bilîsê de gelek gul û giyayên ku tenê di Bîtlîsê de hene û tibî ne, endemîk in, li Bilîsê tenê hene. Yanî bi dilekî safî dikarin vî hingivî. Belê, ev hingivîn ji van gul û giyan tê standin. Teybendbûna wî ev e û wa wî jî dizanin hingivê Bîtlîsê li gelek ciyan, li gelek platforman yanî dereceyên bilind standine û yanî wê ew meha borî li Îstanbulê kongra dinyayê ya mêşvanan çêbû, li wir jî hingivên Bîtlîsê dereceyên pir muhîm standin yanî ya sêyemîn ya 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 çaremîn ya pêncemîn. Înşallah hûn ê hingivê Bîtlîsê zêdetir Li hemî dinyayê hingivê Bîtlîsê em dene naskirin tenê ne li Îstanbulê. Vaya hûn dibînin Îstanbulê ji xewa xwe nebûne. Heya gavekî tê bên hûn ê bibînin weka roja heşrê tê bibî qerebalix. Na bi rastî çiqasî dawê heftê bi jî dîsa jî qerebalix bû yani. Belê belê bi hezaran însan bi deh hezaran însan tê bên Hingivê Bîtlîsê distînin, dibin, dixwin û gelek jê kêfxweş jî dibin. Gelek spas in birêz Avcı mala we. Spas dikin. Gelek spas dikin. Belê gelek spas. Serokê mêşvanan yê Bîtlîsê him danasîna hingivê Bîtlîsê kirin. Helbet li vir ne tenê hingiv heye gelek tişt hene. Sazî û dezgeh pêşdarî vê danasîna rojên Bîtlîsê bûne. Her çiqasî dawiya hefteyê jî bî gelek kes hatiye vir yanî hêj saetên pêş de xwe gihandine vir. Ji xwe li vir nêzî pênc konên din hatine avakirin jî li va konan jî gelek tişt têne naskirin him dîroka Bîtlîsê him jî destkariya Bîtlîsê jî tê naskirin. Ji xwe li ser vî dezgehî jî em her tiştê ku em dibînîn te ku hemû jê organîk in. Tiştê me te organîk e. Hingivê me jî organîk e. Penîrê me jî ê binê axê me derxistiye ew jî organîk e. Ew ê çîrîk mîrîkê me jî te organîk e. Mesela ez simakê dibînim, tu hena. Ne wisa? Tuyê me yê Motkan e, ê qeysiyê me yê Xelatê ye, sêvê me yê Tetwanê ye, ê tamatêza me yê ew jî Tetwanê ye, ew ê Xelîlê me heye, ê Xelîlê me jî Sêrtê ye, mewîjê me heye, mewîjê Xerzan e. Yanî kê bêriya Bîtlîsê kiribe heke hate vir dikare her tiştî peyda bike. Rast e. Her tiştê milet werin liha her tiştê peyda dike. Her tiştê organîk destê me de heye. Em hatine liha em miletê xwe dibînin zev kêfxweş dibin. Mesela eleqe çawa ye? Gelek kes tê wir. Wela eleqe zev rind e. Yanî em zev memnûn in. Em ê vê car vê car miletê me tev tên. Yaw yanî zaf kêfxweş dibin ya. Gelek spas kin mala we ava. Belê Huseyîn li Stenbolê danasîna rojên Bîtlîsê tê lidarxistin. Ev çalakiya ku tê lidarxistin jî di bin sazî û dezgeh û şaredariya Bîtlîsê de tê lidarxistin. Îro roja dawî ye heka hûn îro neşixulin jî hûn dikarin wene vê derê û va tamên xweş ê Bîtlîsê jî bibînin. Menazîr gelek spas li Bîtlîsê roja danasînê Bîtlîsê ye temaşevan hêja Menazîr jî li wê derê bû dest xweşiya te dike Menazîr girêdaneke gelek xweş bû bê malûm em behsa Bilîsê dikin derên dîrokî dikin derên kevnare dikin me behsa dîroka Bilîsê jî kir tevî mesajên we hatine em hinek mesajên we jî bixwînin me di nav veterê de di nav girêdanê de me hinek mesaja xwande. Gelek kes çûne serê lêdana Bilîsê, Tetwanê wan devera kirine, gora dîtine, goristana dîtine, wan goristanên yên behsa yên Selçûkiya dikin. Behsa gorên yên Ermena dikin. Hinek kes gotine gelo nizanim wan gora li kê derê mane, ê ji kê derê ne. Hinek jî dibêjin ew gorên Ermeniya hene, behsa Ermeniya jî tê kirinê li wê derê ji ber ku ew jî Ermenî jî li wê derê bi cî bûbûn. Dema Hezretî Omer hatibû destûr jî dabû wan ji bo ku ne wisa hêjayê min destûr dabû wan ji bo ku dînê xwe jî wê derê rehetî bijîn tenê bacaya xwe didan li wê derê. Ca wan gora gorê çi ne nizanim gelo wan gorê dînî. Goristana Xelatê, Goristana Xelatê bi navê Goristana Selçûkiyan tê naskirin. Esasen li Xelatê tenê ne, li gelek gundê derûdora Tetwanê, Bilîsê, Xelatê goristanê mîna wan hene. Goristana Xelatê ê çend medeniyetan e, yek tenê Selçûkiyan ne, heta ê Selçûkiyan kêm in. Ê Sökmen Şahan hene. Yanî goristanê gorê Sökmen Şahan. Ê Akkoyunyan, ê Karakoyunyan zêdetir Akkoyun Karakoyun hene. Qismekî wî jî ê Selçûkiyan e. Yanî sedsala sêzdan pê de yanî 1200an pê de heta 1500an 300 sal di wî goristanî de mirî hatine definkirin. Yanî ama aniha goristana Selçûkiyan tê naskirin. Esasen goristana navend e, di wesîqan de, di çavkaniyan de navî ew e. Çand ku min got Sökmen Şahan, Eyûbiyan, Selçûkiyan, Akkoyuniyan, Karakoyuniyan heta qismekî Osmaniyan jî, gorê Osmaniyan jî di wê de hene. Belê. Ew li Xelatê aniha em vê. Gorên Ermenan li wê derê Ha Ermenan gundan de gorê. Li Xelatê hebûne jê em. Li gundan hinekî gundan de mesela gundê Xelatê qismekî wî Gundê Ermeniyan e qismekî û zafî ê Mislimanan in. Hinekî gund jî Ermenî tê de jiyane. Di wan gunda de gundê Xelatê ê gundê Bidlîsê ê Mayînê, ê Bilîsê bi xwe, ê Tatwan, ê Hîzan, ê Motkan. Di wan gundan de dêrê wan jî hene. Dêrê Ermenî hê jî piyan in. Gorê wan jî hene belê. Hêjê niha li ber destê min mesela kumbeta Axlatê ya Çifte jê re dibêjin. Axlat Emîr, Emîr Elî heye. Emîr Bayindir heye. Emîr Bayindir heye, Şêx Babo heye, Uryan Baba jê re dibêjin tirba wî heye mesela. Usta Şagirt heye, medrese hene. Îxlasiye Medresesî Yûsûfiyê heye. Xanên weke yê Hezoyê heye mesela xaneka me behsa ya. Başxan heye, Papşênxan heye. Elemanê me behsa Elemanê ji xwe kir. Hêjê min niha dereke hewqas dîrokî ye. Dereke hewqas Tiştên kevn mane li wê derê. Yanî Bilîs qedr û qîmeta wê tê zanîn bi te? Qedr û qîmeta wî gora min nayê zanîn. Sebeb çi ye? Yanî sebeb baş nayê naskirin. Tiştekî bêjim, mesela aniha Nemrût heye, Qiratara Nemrûtê. Belê. Li ser serê çiyayê gol hene. Gola wê Nemrûtê jî. Pênc heb gol hene, di hebekî zav mezin e. Hebekî jê piçûktir, sê heb jî yê piçûk hene. Ana ku mesela yek behsa Nemrûtê bike gelek kes Adiyaman zan dike. Belê. Nemrûta Adiyamanê. Belê, belê. Çiyayê Nemrûtê. Nemrûta Adiyamanê çiyayekî wisa li ser çiyayê heykel hene. Nemrûta Tatwanê ê Bilîsê gol hene. Yanî ewqas ji hev bê eleqe ne. Dîsa jî gelek kes Ku tê Nemrûd tê gotin, Adiyaman tê fikra wî. Belê. Ew qas me baş nedaye naskirin. Bilîsê. Belê riya wî tine bû. Berê rêya wê baş tine bû. Ca niha riya wê ji asfaltê jî. Aniha rêya wî îmkanatê wî her tiştê wî heye. Yanî ji bo naskirinê ji bo çon hatinê tu mani tine ye. Bi her awayî meriv dikarî biçî Bilîsê bê bi rehetî bi rojekî de mesela bi teyareyê biçî Mûşê ji wê biçî Stenbol. Ez tiştekî bêjim sibê di paşîvê de ez li Viyanayê bûm di sahûrê de. Ew hatim hêvarê Tatwan de min fetara xwe vekir. Yanî êdî dinya wisa piçûk bûye. Êdî tu tengasî nemaye ji bo çon hatinê. Çi ye eva? Yanî çand ku we got ciyekî di Anadoluyê de gelekî ciyekî muhîm e. Yanî gelekî esasen bi medreseyê dixwe, bi pirê dixwe, bi kervansarayê dixwe, bi goristanê dixwe, bi dîrokatiya xwe her awayê dîrokatiya xwe Bilîs gelekî ciyekî muhîm e. Baş nayê naskirin. Yanî esasen em qîmeta wî baş na nikarin bînin ziman. Me ne neaniye ziman. Çand ku hêja we di sohbetê de jî behs kir mesela xîzan, hîzan. Belê. Hîzan welatê aliman e, welatê medresan e. Qela taxê heye lê tax, qela taxê, qeleyeke mezin medresa taxê heye. Bedîuzzaman ji wê derketiye, ji Nûrsê derketiye. Lê belê însanê me gelek însan kesê herêmê jî baş hîzan nas nake. Em li Motkan, li Motkî Kilîsa Spî heye, Dêra Spî. Gelek navdar e. Ev ê ku pê eleqedar in baş dizanin. Lê belê gelek kes nizanin. Anha jî li piyan e. Norşîn Kumbet hene. Çankî Kumbetê Xelatê Norşîn Kumbet heye. Medrese hene. Medrese Norşênê ê Hîzanê ê Motkan ê Oxîn anha jî bi îcazet didene teleban. Anha jî faaliyetê xwe dewam dikin. Telebeyê wan ji wan ji heremê hemî herem girêdayê Norşên e. Hêjê min jî vê gotina min e gotina ew medreseyê me malûm yanî gelek medreseyê me hemû destê mîra bega dabûn pere jî didan wan yanî awê wan û aborî rêvebirina wan beg û mîra wan a dikirin. Piştî wê tebî Neqşibendî hatin û destek giş kirin û guhar guherî. Niha rewş çawa ye yanî li wê derê medreseyê me yê Kurda bi taybetî wê derê çawa ye rewşa wan çawa ye? Niha medresan de yanî perwerde dewam dike. Dewam dike ji xwe. Dewam dike. Lê belê navê wan ne medrese ye. Yanî navê wan qursa Quranê ye. Hûrriyetekê wan ê resmî tune ye. Lê belê perwerde wan dewam dike. Li Piyan in, li Tatwan gelek medrese hene, li Bilîsê, li Norşên, Çanqumbugu, li Motkan, Oxîn, li Hîzan medrese faaliyeta xwe berdewam dikin. Talebe îcazet distînin me gundan dibine îmala. Qismekî wî jî hem dewamê medreseyê dikin hem diçine mektebê normal lîsan filan. Îmam Xetîb û. Îmam Xetîb û lîsan. Faaliyetê medresan ana elhemdulillah di 28 Şubat ku tê gotin di wî zaf zehmetekî mezin tengasiyekî mezin kişandin medrese hemî bi dizî faaliyetê xwe dewam dikirana binê erdê de faaliyetê xwe dewam dikirana ana elhemdulillah ew rabiye di wî maneyê de tengasî nemane lê belê medrese Çand ku mesela medreseyê dîrokî çand ku em dizanin anha ne wisa nin. Dîsa jî yanî duê ew enaneyê dewam dikin hêdî hêdî van paşepaş de dîsa hêdî hêdî zexm dibin pêşva diçin. Duê maneyê de ji bo heremê ji bo Bilîsê ji bo Tetwanê û Hîzan û Motkî gelek muhîm in medrese. Hêjayê min em ê behsa Dîroka Bilîsê em ê dîsa bikin. Tabî îdî em hatin qonaxeke wisa ku îdî em ê behsa hinek derên wek bêjin geşt û guzariyê, ciyên gerê, ciyên ku zêdetir turîst bala wan dikişîne. Em ê behsa wan yekan jî bikin. Tabî gencê me zêdetir nava wan de re digerin. Yani nizanim mekîn tu li nava Bilîsê derên wisa dîrokî tu digerî malûm e tu dema tê Bilîs bence bêş mînare. Ez bi xwe sê çar car hatim Bilîsê. Min wan mînara min geriya min weka bêş mînare ka li ku derê ne gelek mînare hene ne tenê pênc mînare ne. Li wê derê. Navek ew nanek heye, xwarinek heye, biryan. Biryan jî gelekî nav û deng e li wê derê. Te bi xwe çûyî te wirê xwariye li Belê ez jî çûm min xwar yanî biryanê. Sêrtî xwe aciz neke wela biryana Bilîsê pir xweş e yanî heqeten jî. Rast e belê eynî wisa ne. Genc zêdetir çin ku derê li Bilîsê? Dereka piçûk e, zêdetir tên Tatwanê ez bawer im. Belê zêdetirî tên Tatwanê, Bilîs wê ji xwe hîdo hîdo bê wê be park li wê derê derkeve rehwa dibên jê re. Belê. Hîdo hîdo derkeve li wê derê îşte wê. Ana Mekîn, tu yekî tu ji ber ku tu ji Bilîsê, ji Tatwanê, yanî bûya wê nefikire, malum e li Anadoliya me tev yanî li herêma me Em mêvanperwer in. Elhemdulîlah. Em mêvanperwer in. Bilîs çawa ye dema yekî xerîb were wê derê çawa pêşwaziya wî dikin? Bilîs yeka xerîb were bi misafirperweriya xwe bide nîşan, bi bi mêvan dibe, alîkariya wan dikin, îşê wan. Yanî derek heye mesela were rûnê, were çanda wê derê hîn bive. Em bêjin mesela derek heye wisa weka bêjin mala dengbêjan ya jî em bêjin cihek wisa nasîn. Ez bawer im yê turîzmê Wezareta Turîzmê ya Midûriyeta Turîzmê li wê derê dereke wisa wek muzeyekî jî vekiribû. Wele ewî nizanim de. Li Rehwanê bûye wek muze ji xwe. Ew elema xwe bûye wek xanê heye li wê bûye wek muze ji xwe. Belê ew muze. Berê li wê derê muzîkê jî dikirin. Nizanim gelo. Belê karê muzîkî dikirin. Dikirin wisa? Belê. Wan nabîye kafe ez bawerim wisa? Belê kafe ha muzîke Tatwan bilhassa ew faaliyetê wisa hene. Hene henî. Belê. Mekîn, sira te. Te çi ji me re bêjî? Gelek mesaj Em ê hatine. stranekî niha bêjin bira li vî dinyayê mirin hev yek albûm tune bûye. Ew straneka pir zor e ha. Ew zehmet eynî weka azmûna sinava azmûnê ku wisa yeka di cihê de dibêjin ya ya KPSS ya jî LYS unîversîte sınav çiqas zor e ew jî ji bo dengbêja wisa. Min jî hinek heyecan heye yê qisûrê me de. Na na estağfurullah. Hinek mesaj hatine ka mesajê te ez bixwînim ê ku derbarê. Baş e kerem ke. Kekê Murad gotiye, Keko sibata bi xêr be, wellahî ceryan hê hatiye me dengê wî nebihîstiye. Hesen gotiye, Mamoste saeta te xweş be, Xwedê ji te razî be. Vedat, Hasret, Muhammed evana jî gotine ka straneka dijî dikare ji me re bêje. Wan jî daxwaz kir Helîm Canê wana gotine. Ji Şahê Bedo xwastine. Me Şahê Bedo me negot ne wisa stranekê me hê negot. Hesen Hesenê wî jî mesaj şandiye gotiye gotiye keko ez li Mêrdînê me nizanim xênî bihane ne bihane wisa got. Bilîsê Bilîsê yani. Ne bihane erzan. Erzan. Gelê Mêrdînê erzantir e yani. Ne wisa. Havînê bila bên yanî ji derê dora Mêrdînê Diyarbekirê Batmanê gelek kes têne Tatwan û Xelat û Bilîsê. Honik e. Belê. Ji bo bila te dîsa jî bên yanî xêlî erzan e. Xêlî erzan yanî ji bo hem Erzan e belê. Ji bo danûstandinê ji ber ku li wê derê behr heye eynî weke ku meriv li Îstanbulê be yanî ez bo çavê lê dinêrim ya rast yanî. Belê belê. Yanî dema ku avek li derekî tune be kêmasiye mesela em li Enqerê ne golên me wisa biçûçike ne ti roja şemî yekşemê were binêre yanî me nikare gul bilabte yanî. Me hesreta avê. Me hesreta avê. Eka kerem ke bira bira dinyayê mirin hebiya kalibûn tune biya. Helo helo. Bira Bira îro li dinyayê mirin hebiya kalbûn tune biya elimê. Lime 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 Ah keçikê dibêje belkî mala bavê te mîrat be Agir di mala bavê te bêje dera be Ez dibêjim ê were dawiya min mirine dilay Dila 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 dilay Ez dimrin vê liyadê Wele dawiya min mirin ez tirsim kira çevê reş û bele bimre here gorî qebristanê Wele min serê xwe ser çoka te danî Tu ji Xwedê natirsî derd û kula te skal kirim Te ta ekî spêlorê min dî te ji min re dibêjî tu kalî. Allah. Lê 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 dîlber mala te mîratê Allah. Hela sêr bike zat me ji welatê xerîbiyê dilay. Dilo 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 Wele min zaniya tiştek nawa dilê te de heye divê Dawiya min mirinê ez tirsim ku naçe here şûbelê min re here gorê qebristanê Min serê xwe ser çoka te danî tu ji Xwedê natirsî Derd û kula te skal kirim te tayekî spê li rê min dîtiye tu ji min re dibêjî tu kalî. Allah Allah. Bira Bira îro wet mala xwe didime li merabe Dibêjin lê were beji qirika kewa min a golte dirêje mîna qirika qasovete li me Lime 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 Wele dawiya min mirinê Ez tirsim ku naçe mere şûbele bimre here gorê qebristanê Dibêje min serê xwe ser çoka te danê qîza vê mal mîratê Ez ê jê barê heyas bê jê re dixwîne vî xal û xetê. Ya saet tahta xweş e. Wala ev ev hêna jubîleya te bû yanî ha ya herî Hene kêmasî me hene jî qisûrê me. Ay te vê stranê te pir xweş ko ya maşallah ya. Stranekî zor lê belê xweş ko. Hakikaten zor ma te gelek xweş ko yanî. Dest xweş e te dengê te sax be. Mala te ava be. Hêja em hêdî dem tên dawiya bernamê. Wek bêjin tiştekî dawî ku em li Bilîsê zêde kin malûm e behra wê derê yanî ya girêdayê Tatwanê bi girêdayê Bitlîsê gelekî nav û deng e li wê derê îmkan û derfet jî gelekî zêde bûn wek birakê me kî jî got got li wê li wê derê ciyê geşt û guzariyê hatine çêkirinê. Belê. Tiştê herî dawî meriv çi dikare ji bêje Yani anha anha di wî maneyê de tu kêmasî tune ye. Li Stenbol, li Enqereyê ji li bajarê mezin çi hebî ji bo geşt û guzariyê Hema em dikarin bêjin gelekî wî li wan deran hene, li Tatwan hene, li Bilîsê hene, li Xelatê, Elcewazê, Norşên hene. Yanî tu kêmasî tune ye. Behra Wanê bi serê xwe ji xwe tiştekî yanî êdî ji bo herêmê gelekî muhîm e. Yanî behra Wanê bi serê xwe tenê. Nemrût heye. Behra Gola Nemrûtê hene. Li ji Bilîsê heta Hîzanê, Motkan, Xelatê, Elcewazê, Norşênê, Tatwanê medrese pir ji bo dîrokatiyê, medrese, mizgeft, hemam, qele, pir, kerwansaray, xan, çi bê aqilê însanê hemî mewcûd in. Ji bo geşt û guzariyê, ji bo turîzmê însanekê ku bê heremê poşman nabî. Yanî dî carekê din dîsa dixwazî bê. Bi wî awayî gelek dewlemend e. Yanî Tatwan gelek kes dîroka Tatwan tune ye dibêjî. Zan dike 1936 de ev bûye navçe ew çax ava bûye. Aniha di Tatwan de sê heb qele. Bajarekî kevnar çand ku tê antîk kent tê gotin mewcûd e. En ciyê ku bi awayê dîrokatî nû ye Tatwan e kenew ewqas tiştê dîrokî tê de hene. Xelat dîsa wisa ji kumbetan heta goristana Xelatê heta qela Osmaniyan Elcewaz qela Kefê, qela Urartuyan, li Hîzan qela Taxê, medreseyê Hîzanê, li Motkan medreseyê Oxîn, Dêra Spî, li Bilîsê, Bilîsê her derî wî dîrok e. Qela Bilîsê gelek navdar e. Belê. Hêja min malûm e bi Axaftinê ji xwe xilas nabe, bi garê qe xilas nabe Bilîs wê menteqê. Ez destxweşiya te dikim, mala te ava be, Xwedê ji te razî be, kêmasiya te jî nede. Gelek sax bim. Te xebateke xizmeteke gelekî xweş û mezin û bi rûmet te li wê menteqê Tetwanê, Bilîsê te li wê derê kir ku sê çar berhem niha li ber destê me ne. Mala te ava be te îro me neşkan te hatî Mala we ava bê ez tiştekî kurt bêjim anha Di beşa dîroka Bitîs Eren Erenê de, Zanîngeha Bitîs Erenê de neh kes em projeyek me dest pê kiriye em dewam dikin. Dîroka Bidlîsê em dinivîsînin. Xwedê hez ke piştê sal û nîvan ew dê biqedî. Em çapa wî çêkin ji bo xizmetekî ji bo Bidlîsê xizmetekî gelekî xweş belkî înşallah pêk bê. Mala we ava gelekî spas. Xwedê ji te razî be. Mala te jî ava. Îro mêvanê kim jî wekî şenge tu jî ser çavê min ser serê min Xwedê ji te razî be teşekkür dikim. Ser çava Xwedê ji te avatir mala te ava be. Ew kesên ku vê şeveqê rabûn li me temaşe kirin. Hêvî dikim bi dilê we bû ev bername jî. Me hez kir ku em dîroka Bîlîsê, wan derên dîrokî, derên kevnare, derên turîstîk bi we bidin nasînê, em bidin fêhmkirinê. Ji ber ku divê em dîroka xwe bizanin, qene kes re nebin ji me re dîroka me re nenivîsîn. Ji ber wê awe. Heta hefteyeka din roja şemiyê saet niha de dîsa em ê li vê derê bin. Heya wê yengê hûn jî bivînin di xêr û xweşiyê de hay ji xwe hebin, xatirê we.